Sax be. Merhaba heval. Sax be. Çawa ne? Sax be. Yek. Sar be. Sabine. Sana şeytan. Sabine. Çek say mı? Çek deyne. Bi navê hemû hevalên amade û hemû mêvanên niha hazir li vir û bi hemû bi navê hemû şervanên YPJ em ji vir heta Îmralî rojbûyîna Rêbertiya me, mirovê azad, rêhevalê jin, Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha vê rojê û avabûyîna sêzdemîn ya YPJ li tevayî gelên me û hemû mirovatiyê her kesê ji bo yê azadiyê, demokrasiyê û wekheviyê îro tekoşîn dikin li hemû qadan pîroz dikin. Serî de rêhevalên me yî qehreman yê ku bi xwîna xwe û bi bedenê xwe, bi tekoşîna xwe mîrasekî xurt yê azadî yê tekoşînê û îro ku derfetên em li ser vê îro hatine gel hev û her wiha vê berxwedanî li hemû cîhanê dane nasîn ji rêhevalên me yên şehîd Bêrîvan û Silavan û hezaran rêhevalên me yî ku di oxira vê dozê û ji bo yî ku vî mîrasî diyarî me bikin xwe feda kirin. Elbette îro li vir em rojbûyînekî ji rêzê pîroz nakin û bi bîr naynin. Em îro heman demê de avabûyîna YPJ ku berî her tiştî tekoşîna jinan ya li ser vê axê jina Kurd, Ereb, Ermen, Suryan û hemû pêkhateyên din bû sembola vê berxwedaniyê, sembola vê jiyana nû û di şexsê şervanên YPJ'ê berxwedaniya ku hate danîndin û qehremantiya ku rêhevalên me yên şehîd berî her kesî ku ev dan nîşandan û bi vê re ku ji bo yê tevahî cîhanê bû hêviyek, bû jiyanek mînaka jiyanekî nû, civakekî nû çawa tê avakirin û çawa tê birêxistinkirin, îro em li vir tekoşîna vê didin û îro em vê temsîl dikin. Ji ber wê jî ku em dibêjin ev mîlada civakekî nû, mîlada jiyanekî nû, mîlada jinê azad e, mîlada jiyanekî wekhev, demokrat û bi vê re îro ji bo tevahî jinên cîhanê em dibêjin ev tekoşîna me bû mînak û bû hêviyek. YPJ hêza parastina hemû jinan e. Pergala ku niha hatiye avakirin li ser asasê yek rengî, li ser asasê netewperestiyê, li ser asasê ku tek cinsekî asas girtin, li hemberî van tevahî em vê sala pêşiya xwe jî sala tekoşîn bilindkirinê di serî de ji bo ku Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî wekhev, Sûriyekî ku xîtabê hemû gelan, hemû pêkhateyan û hemû kesên vê civakê xwe di nav de bibînin, ji bo Sûriyekî bi vî rengî em ava bikin û çê bikin, tekoşîna xwe ji her demî daha zêdetir mê xurt bikin û ji bo hemû mirovahiya ku îro ji bo azadiyê tekoşîn dikin, ji bo hemû jinên ku li hemû qadan îro li ber xwe didin û tekoşînê bilind dikin, Em ser asasê ku hevgirtinek hîn daha xurttir û li ser asasê tekoşîna azadiyê bilind kirin, bi vî slogana Jin Jiyan Azadî carekê din em vê rojê li we tevahî hevalan û her kesên ku jinên îro li ber xwe didin em pîroz dikin. Xebat xweş serkeftin.